Dem baş hevalno, em ê îro xwe fêrî hinek rengan bikin bi zimanê kurdî. Lê di destpêkê de ez ê ji we re helbestekî bixwînim. Helbesta Haydar Diljen e. Kurdî, kurmanc, soran û zazî bi hev re dikin gazî. Werin bi kurdiya xwe bikin lîstik û bazî. Kurdî hevala me ye, şev û roj li ba me ye. Di xewn û xeyalan de wek şîrê dayika me ye. Kurdiya serbilindî, bo bajarî û gundî. Em bi wê têne nasîn bi dilgeşî û rindî. Mirov kurd e bi kurdî, bi kultur û bi peywendî. Loma kurdî dixwînim bi hewes û bi merdî. Kurdî xemla Kurdistan, li malan û dibistan. Bo geş bi evîna wê, xebat dikim bêwestan. Belê hevalno em ê bi dest rengan bikin. Sor. Rengê kirasê vê qîzê sor e. Kesk. Rengê vê perperokê kesk e. Zer. Rengê vê gulê zer e. Spî. Ewr li ezmanan spî dikin. Reş. Rengê vê tirimbêlê reş e. Qehweyî. Rengê van çavan qehweyî ne. Mor. Rengê vê pêlîstokê mor e. Pembe. Rengê vê solê pembe ye. Pirteqalî. Rengê vî kumî pirteqalî ye. Şîn. Rengê vî masî şîn e. Ez bi hêvî me ku bi dilê we be, dema we bimîne xweş.